به وی آوایجی بینرین هجا کنفرانس جنوسید و انتگراسیون دموکراتیک لشنگال دست پیکر کنفرانس جبو پیکارین عدالت و انتگراسیون دموکراتیک جبو شنگال گرینگی ده به وی آوای دا خافتن ده کنفرانس ده هاتا گوتن گو اف کنفرانس برهمه خوره و برن و خو پاراسنا گل ازیدیه و دیدمک گل کی دیروکی ده دل دارخستان. Akademiya Zanistên Civakî ya Abdullah Öcalan a Şengalê dibin duruşmeya Adaleta Veguhêz wê bibe bingeha entegrasyona demokratîk li Şengalê konfransekê li dar dixe. Rewşenbîr, siyasetmedar, çalakvanan, nûnerên partiyên siyasî û kesayetên olî jî di nav de nêzî 200 kes ji Şengalê, Silêmanî, Mexmûr, Musul, Bexda, Kerkûk, Hewlêr, Duhok û Ewropayê beşdarî konfransê bûn. Di konfransê de ji aliyê oldarê Êzîdî, man bedel ve beytên ji qewlên Êzîdiyan hatin gotin. Em xwe ilmê dînê me gotiya şwêban ke birayê me zên, fermatên û sermebilezên dînê şêrî ji me dixwazin. Sed xweska min e bîbe dînê şêrî neguherin. Fermanek hebû wê me rakin. Hevserokê Meclisa Gel a Şengalê, Azad Hüseyn jî axivî û diyar kir ku ev konferans berhemê xwe rêvebirin û xwe parastina gelê me ye. Tebaqa 2014 de roberoy genosaydekê bûn. Di wê genosaydên de gelek kesayet, gelek xweşmêr, gelek qehreman, gelek zarok, gelek dayîk wek carna bi zimanê me Şingalê em dibêjin weke lêmiştekê lehyekê rabû bi ser Şingalê de û di wê lehyê de tiştek nema bi xwe re nebir. Lê îro heke li vê derê xebatên bi vî rengî konferansên bi vî rengî têne li darxistin ev bi xwe jî serkeftina encama xwe parastin û xwe rêvebirin û berxwedana Şingalê ye. Hevseroka Kenekê Zeynep Murad jî beşdarî konferansê bû. Zeynep Murad konferans li tevahiya civaka Êzîdî pîroz kir û destnîşan kir ku ev konferans di demekî gelekî dîrokî de tê li darxistin. û em hertim piştgiriya xwe dayne û li roja îro de jî em piştgiriya xwe bideyn. Lê me gotiya dem dîrokî ye, dem hesas e, qonaq gelek giring e. Di dunyayê de, di cîhanê de şerin berfireh hene, li ser herêma Rojhilata navîn şer heye, li ser axa Kurdistanê de şer dixwazin bimeşînin, di nav vê şerê de her giring bûme em çawa itîfaqa xwe çêkeyn, em çawa yekêtiya xwe çêkeyn ku bikarîn pîroziyên xwe biparêzîn û serî de pîroziya gelê me yê Êzidî. Em dizanîn di asta hikûmeta Iraqê de hindek pêngav hatîne meşandin lê ev têrê naket. Em dixwazîn hikûmeta federal a Iraqê bi şeklekî dîmokratîk, حقوقی دستوری اعتراف به مافی گلی می ازدی بکه. Piştî axaftinan sînevizyonekî derbarê ferman û kiryarên li ser civaka Êzîdî hatin meşandin hate nîşandan. Di konferansê de sê panelên sereke hatin diyarkirin ku tê de gelek pispor û lêkolîner beşdarin. Panêla yekemîn rastiya fermanê, ya duyemîn jenosîda 2014 û lêgerîna edaletê û ya sêyemîn jî entegrasyona demokratîk e. Konferans bi danûstandinên panêlan û xwendina peyamên ku ji derveyî Şengalê hatine şandin dewam dike.